Referandum ji bo guhertina maka zagonê li Tirkiya nêzîk dibe û kampêna belê û na germ dibe. Serokê Tirkiya xwediyê bîroke referandumê ye û alîkarên wî dibêjin yê ku bêje na Qendîl û Gulen in. Eger referandum bi erê derbas bû desthilata herî bilind wê bide serokî û Erdogan wê bikaribe heta dehan salê dî jî di desthilatê de bimîne. Gelo ev kuştina demokrasiyê ye li Tirkiye? Ji bo muştumrê li ser vê babetê digel me rasta xwe niha Kanî Xulam birêveberê Torê Zanyariyên yan Agahiyên Emerîkî Kurdî gelek bi xêr hatî. Spas. Pisyara me eger bû ew kuştina demokrasiyetê li Tirkiye? Ez dibêm ew ê kuştina demokrasiyê be. Çima? Erdogan eger derbas bibe heta 2034 dikare serok bimîne. 2034. Çar. 2002 da partiya wî hat serî, 2003 da bû serok. Ew bibe 32 sal. Baş e çawa? Yani yani mafê destûrî dide wî qanûn tên guhartin bo ku her her 5 sal ew ê hilbijartin çêbe. Ew dikare eger em bêjin ji parlamentoyê hes neke wî parlamentoyê belav bike. Eger em bêjin daha 2029 û parlamento belav hes nekir dikare belav bike. Wî wextê ew parlamento tam ne cî negirt dikare 5 salê dinê bibe serok. Heta heta 2034. Ji bilî wê desthilatê ku dikare parleman hilweşîne eger xwest. Ew dikare. Tiştê çi ne di destê serok de bikaribe desthilata xwe firehtir bike mezin bike. Di hev rêxistinê giring hene li Tirkiyê ji bo destûrê ê hakima. 28 hev endamê wan hene. Dikare 18 hev endam ew tayin bike. Deh hev jî parlamento tayin dike. Yani quweta kî wisa dikeve destê wî ku wexta hevalê xwe tîne vî em bêjin van mehkema. Ew dadgeh mehkema. Dadgeh. Ya din tişte dezgehên dî sazî dî çine ku serok wê. Adîn em bêjin parlamento partekî dinê ye dikare biryara bistîne wek wek îngilîzî dibêjin executive order û em bêjin bibêje em ez dixwazim wisa kî be ez dixwazim wisa kî be. Parlamento nikare yani ew ew heta parlamento ya desthilata wî ya ser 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 parlamento ye ya baş e. Kakanî em dibînin alîkarên Erdogan yan jî partiya AK Partî ku di kampêna xwe de ji bo dibêjin xelkê werin dengê xwe bidin referandumê bi erê erênî bikin wesa diyar dikin ku ew ê dengê xwe nede yê bêje na ew hevalên PKK ne û hevalên Gulen in. Çima bi tinî Alîkarên PKK û yên Gulen li Tirkiyê dijî mesela referandomê ne? Yani Kurdê me nêzîkê 37 bajarên Kurda par xira bûn. Hikûmeta Tirkiyê xira kirin. Artêşa hikûmeta Tirkiyê xira kirin. Kurd tel in. Kurd naxwazin Erdogan jê hes nakin. Ez bawerim piranî ew bêjin na. Ew dibêje PKK ew nabêje Kurd. Dibêje ew hevalê PKK ne. Ew wisa dibêje ku Tirk bira oyê bidin êkê. Yani armanca wî ne rastî ye. Armanca wî lihevdan e û millet mêjiya millet qirêj bike. A dinê divê Gülen ana dijî Gülen şer dike û divê ê ku Gülen ji Gülen hes dikin ew jî ew bêjin na. Divê Hezretê Mihemed gotiye hevalê te kî ne tu jî ew î yan tiştê wisa dibêje. Siyaset e, siyaset e. Kakanî yanî wesa diyar e ku Erdogan û di kempêna xwe de diyar dike ku ew piştrast e ev ev wê destûr wê yan yan referandûm wê derbas be bi erê ji bo ji ji gora daxwazên wî. Tu çi dibêjî? Ez divêm meriv hê nizane. Yani derbasbûn baş e ji bo wî çunkî 2013 de çar hev baqanê wî, çar hev wezîrê wî ew kirin. Polîsa gotin vana dizî kirine bi milyona pere dizandine ji bankayê ji hikûmatê wexta îhale dane. Ew bi xwe kurê wî mehkeme ket hindik wabû bikeve mehkemê. Divê ez serok bim Yek nikare qarşî min bibe. Bi kurtî kanî tu eger derbas bû tu çawa Tirkiye dibînî? Wê Tirkiye bibe çi renge dewlet? Tirkiye ew ê roj bi roj ber bi hikûmetekî îslamî here. Ew ê bibe wek Îran. Ev paşeroja Tirkiye eger referandum derbas be. Rast. Baş e. Kanî li gel Ewropa tu dî rewşa Erdogan gelkî xirab e. Ew li qazanca wî ye ji bo mesela referandumê? Ana ew divê Ewropa dijî min şer dike. Divê Ewropa ketiye bin xeça xaça sor dijî me neyarê me ne. Siyaset e Ewropa ne dijî wî ye. Ewropa hevalê demokrasiyê ye. Ewropa dixwaze Tirkiye ser piyê xwe bisekine. Lê ne baş e. Rewşa Tirkiye û Ewropayê ne baş e. Kekî gelek spas. Gelek spas.